Ji navenda nûçeyan ya Radyo Dengê Gel dem baş ku derên hêja îro heftê Cotmehê 2024 duşem li Brukselê saet 15 li Amedê 16 ku derên hêja min nûçeyên dawiyê pêşkêş bikin dem dema azadiyê Rêber Apo ye. Biz bu işe bir insanlık şerefi adına başladık. Ev dewletê ji Sovyeta berê qetê ê Asya Navîn û ev dewletê Qafqasyê tamamen ev îtîfaqa ku xwe çêkirî Îsraîl û Amerîka re Tirkiye bi vê îtîfaqe ji Rojhilata Navîn re bigire heta Asya Navîn hakimiyeteke xwe çêdikin. Yanî em karin bibin dixwazin împeratoriyeka nû ava bikin û di vir de tevî mesela petrol pir girîng e. Petrola Asya Navîn, petrola Azad a Azerbaycanê, Kazakistanê tev dixwazin bi Amerîka re bin kontrola xwe bikin. Bi vê gavê petrol tirk dixwazin hakimiyetê xwe siyasî jî bi hev re xurt bikin. Mesele ne tenê petrol e. 15 salî li ser ve meselê petrol dixwazin siyasetê xwe bi yek bikin. Niha ve jî li Anqerê em bên pênc dewleta îmze çekir ji bo xeta petrolê. Ev îtîfaqeke siyasî û ne îtîfaqeke ekonomî bû. Û me jî îtîfaq kir kî armancê wan hevekûrin ser çi siyasî ye. Belê Îbrahîm Bîlmez dibêje, Em li nuqtê herî xirab ya dîroka Îmraliyê ne. Ji parêzerên Birûyê Hiqûqa Sedsalê Îbrahîm Bîlmez ji Ajansa Firatê ANF'ê re axivî. Derbarê sedema ku greva Îmraliyê ji bo ragirtina Rêber Apo hatiye tecrîdkirin Îbrahîm Bîlmez wiha got, Ev tercîhekî gelekî bi zanabûn e. Berê amadekarî hatibû kirin. Demekî kin beriya 15 Sibatê girtiyên li vê derê vediguhezîn girtîgehekî din. Paşê jî ji bo Birêzdar Abdullah Ocalan hat amadekirin. Armancê ew bû Abdullah Ocalan ji civakê îzole bikin. Îbrahîm Bîlmez diyar kir ku li gorî prensîbên hiqûqê nikarin ji nû ve mafê hevdîtinê sererast bikin lê hikûmeta Tirk vê yekê jî vê yekê jî dike û nirxandina xwe jî helbet wiha dewam dike. Ji bo bibe sûc divê hevdîtin pêk were. Lê li vê derê rewş cuda ye. Li holê ne hevdîtina parêzeran heye, ne şik sûc û ne jî girtek heye. Tenê şeş mehan carekê dibêjin hevdîtina parêzeran hatiye qedexekirin. Bi Îbrahîm Bîlmez diyar kir ku li nuqteyekî herî xirab ya Îmraliyê ne û bal kişand ser biryara Komîteya Wezîran ya Konseya Ewropa wiha got, Parêzer Komîteyê ji komîteyê jî heta niha rola xwe neleyîstiye. Massimo D'Alema dibêje, Clinton li min geriya û got Ocalan bidin Tirkiyê. Massimo D'Alema di dema komplo navnetewî de serokwezîrê Îtalyayê bû, ji medya Haberê re axivî. D'Alema di axaftina xwe de qala xalekî girîng kir. D'Alema diyar kir ku serokkomarê wê demê yê Amerîka Bill Clinton li wî geriye û jê re gotiye Ocalan bidin Tirkiyeyê. Massimo D'Alema di axaftina xwe de bal kişand ser rista Rêber Apo ya di çareseriya pirsgirêka Kurdistanê de û wiha axaftina xwe bi dawî kir, Divê Rêberê PKK Abdullah Ocalan piştî 25 salan ku di girtîgehê de ye were berdan. Banga ji bo mîtînga azadiyê heye, divê bi sedhezaran kes ji bo çareserî li Amedê bin. Di 13 Cotmehê de li qada îstasyonê ya Amedê bi dirûşma Em li dijî komplê li ber xwe didin, li Amedê ji bo azadiyê em li hev dicivin mîtîngekê mezin tê lidarxistin. Partî û saziyên demokratîk ji bo mîtîngê xebatê xwe dikin. Rêveberên med Tuhatfed, Şafî Hayme û Orhan Işik banga beşderekê xurt li gelê Amedê û Kurdistanê kir. Şafî Hayme, Abdulkadir Kudayê ku berê herî dawî di girtîgehê de jiyana xwe ji dest da bi bîr anî wiha got, Berdana girtiyan tê taloqkirin û nayên berdan. Em dixwazin girtî bêne berdan, berdana wan neyên astengkirin. Lewma mitînga azadiyê gelekî girîng e. Şafî li ser pergala qirkirinê ya li Îmraliyê jî wiha got, Divê her kes li dijî tecrîda li Îmraliyê ji bo çareseriyê demokratîk beşdarî mîtînga 13 Cotmehê bibe. Divê demildest bi Abdullah Ocalan re hevdîtin bê kirin. Her kesê ku azadiyê dixwaze divê beşdarî mîtîngê bibe. Hevserokê dem Partiyê Wanê Veysî Dilekçî jî vê nirxandinê dike. Em bang li her kesê dikin ji bo azadiyê di 13 Cotmehê de li qada îstasyonê amade bin. Hêrsa xwe li dijî dewleta dagirker û qirker û pergala qirkirinê ya li Îmraliyê biqêrin. Belê bername Mîtînga Azadiyê jî diyar bû. Mîtîng bi pêşengiya Platforma Saziyên Demokratîk bi dirûşma Em li dijî komplê li ber xwe didin ji bo azadiyê li Amedê têne cem hev. 13 Cotmeyê li Amedê bê lidarxistin bernameya meşê jî diyar bû. Navê axaftvan û hunermendê ku ji bo Mîtînga Azadî ya ku dê saet 13 an li qada îstasyonê dest pê bike dê dikevin ser derkevin ser dikê jî zelal bûn. Hevseroka Giştî ya Partiya Herêmên Demokratîk DBP Çîdem Kiliçgun Uçar û Hevserokê Giştî yê Partiya Wekevî û Demokrasiya a Gelan dem Partî Tuncer Bakirhan ji Buroya Hiqûqê a Sedsalê Rêzan Sarica wekî axaftvan dê tevil bin. Ji bajer û Sorujiyan jî dê mitîngê de derkevin ser dikê û stranên xwe bibêjin. Bi koronayê berxwedana gerîla hate silavkirin di çarçova pêngava ji Rêber Apo re Azadî li bajarê Korona yê Spanya semînerek hate lidarxistin. Semîner ji aliyê navenda civakî ya ya bi navê La Revolteria ve hate organîzekirin. Di semînerê de pergala li Rojhilata Navîn, Şoreşa Rojava, Şerê Cîhanê Sisê û Paradigma Rêber Apo hatin nirxandin. Di beşa dawî de jî şeret bi girîngiya kampanya Azadî ji Rêber Apo re çareserî ji pirsa Kurd re hate kirin û banga beşdarekê xurt hate kirin. Piştî nîqaş bi dawî bûn, daxuyaneke hate dayîn. Di daxuyanê de jî gerîlayên Kurdistanê hatin silavkirin û bi dilgermî jî piştgiriya xwe bi gelê Kurd re diyar kirin. Di dawiya semînerê de jî dirûşma Bijî Serok Apo hate berzkirin. Belê Azad Baltacî dibêje sû du sal in bi hiqûqiya li ser bavê min berdewam dike. Nivîskar Resûl Baltacî li Batmanê di 15 Cotmeha 1992 de hate binçavkirin dewleta Tirk cezayê muebetê lê birî. Resûl Baltacî Di van sû du salan de li gelek girtîgehan ma. Herî dawî ji sewqê girtîgeha Duzce Tîpa T hate kirin. Tevî ku du salên cezayê wê xilas bûye jî ji ber cezayê hicrê nayê berdan. Li ser îtiraza Resûl Baltacı, dadgehê di dehê Gulana 2022 de biryar da ku cezayên hicrê bêne rakirin. Lê îdareyê girtîgeh û îdareyê înfazê dadgeha cezayê giran a Duzce diya xwe de îsrar kirin û ew bernedan. Lawê Resûl Baltacı, Azad Baltecî nerazîbûn nîşanê bêhiqûqiya li ser bavê xwe da wiha got, 32 sal in li benda bavê xwe me. Girtiyê girtina wî jî û taloqkirina berdana wî jî neheqî ye, bêhiqûqî ye. Li hemberî me pergaleke ku qanûnên xwe nas nake heye. Dixwazin biryar û îradeyê girtiyên siyasî bişkînin. Lê ev 32 sal in bavê min û girtiyên din Li ber xwe didin û her li ber xwe bidin jî. Belê Rojin û Komale Rojnamegerên Dîcle Firatê derbarê Roja Rojnamegeriya Jinê de daxuyaniyek dan. Yekîtiya Rojnamevanên Jin ên Kurdistanê Rojin derbarê Roja Rojnamegeriya Jinê a Kurd de ku heftê Cotmehê ye daxuyaniyek de wiha got, Jinên ku pênîsa Gurbet Ellî li erdê nehêlan Li dijî zimanê mêrsalar ê medyayê ji nivîsandina rastiyan tawîz nadin. Tevî polîtîkayên zextê, binçavkirin, girtin û tunekirinê jî rojnamevanên jin ên Kurd li pey heqîqetê ne, deriyê rastiyê ji jin û civakê re vedikin. Ji ber vê, di roja me ya îro de ku polîtîkayên şer lê serdest in û zayendperestiyê li qada çapemeniyê di lûtkeyê de ye, Girîngiya rojnamevanên jin hîn zêdetir zêde dibe. Bêguman ev mîrate jî bingeha xwe ji têkoşîna wêrek û biryardar a Gurbet Elî Ersûz digire. Weke rojin bi ziman bi zanabûna xwedî li pênûsa xwe derketin, xwedî li heqîqetê derketine. Heta dawiyê ji bo ku heqîqet winda nebe, em ê li ser rêya Gurbet Eliyan meşa xwe berdewam bikin. Komelê Rojnamegerên Jin a Mezopotamyê û Komelê Rojnamegerên Dîcle Firatê jî şop Şopgerî û lêgeriya heqîqetê ya Gurbet Elî Ersûz bi bîr xistin wiha gotin, Weke mîrateyek ji me re hişt û îro riya me ronî dike. Em îro di şexsê Gurbet Elî Ersûz, Nagîhan Akarsel, Gulistan Tara û Hêrî Bahadîn de hemû kedkarên çapemeniya azad ên jiyana xwe ji dest dane bi bîr tînin û em wekî jinên Kurd ên rojnameger di wê baweriyê de ne wê felsefeya Jin Jiyan Azadî Heqîqet di tariyê de nemîne. Belê şandê rojnamevanê jin kompan çûn kompaniya Çetirê û rojnamevan ziyaret kirin. Komek rojnamevan li ser banga rojinê ji Ewropa berê xwe dan Başûrê Kurdistanê bi tev bi hevdîtinên xwe balê dikişînin ser êrîşên li ser rojnamevanan qetilkirina Gulistan Tara û Hêro Bahadîn. Şande ji rojnamevanên biyanî û Kurd pêk tê. Piştî hevdîtina li gel Walê Silêmanî çûn kampanya Çetirê ku Gulistan Tara û Hêr û Bahadîn lê dixebitîn. Şandê rojnamevanê li wir dixebitin yek bi yek ziyaret kirin. Bi endamên kompanyayê re behsa. behsa rola ragihandina azad kirin wiha gotin, Ragihandina azad destpêkê ji çend kesan dest pê kir lê niha bi sedan kes li ser wê rêbaza rast kar dikin û tiştek wê wan bi gava wan ji bi şûn de neyê avêtin. Di serdanê de bang li ragihandina azad jî hate kirin ku hevldanên xwe zêdetir bikin û dengê heqîqetê bigihînin cîhanê. Şandê da zanîn ew ê ji bo doza rojnamevan Gulistan Tara û Hêrû Bahadîn kar bikin ji derve jî bibin Dadgeha Navnetewî. Me li berê xwe bidin Rojhilatê Kurdistanê. Li Rojhilatê Kurdistanê ciwanek hate binçavkirin, ceza girtîgehê lê rojnamevanekê hate birîn. Hate zanîn ku Adil Kakeyê 23 salî ku ji gundê Dostalê girêdayî Mehabatê hate binçavkirin. Dewleta Îranê piştî lêpirsînê Adil birin girtîgeha Mehabatê û nahêlin parêzerê wî jî pê re hevdîtinê bikin. Heman dewleta Îranê cezayê girtîgehê li rojnamevan Jîna Muderes Gurcî birîn. Muderes Gurcî hem rojnamevan e hem jî çalakvana jina ye. Derbarê cezê li hatê birîn de malbata wê agahî da wiha got, Keça me ji aliyê dadgeha îstîsnafê, Îstînafê ya li bajarê Sinê ve bi du sal û çar meh cezê girtîgehê hate mehkûmkirin. Dadgeha Îstînafê ya Sineyê ceza da jîna û ji parêzerên wê re jî gotine. Dadgeha Şoreşê ya Sine jî di hezîrana îsal de ji 10 heta 21 sal cezaya hepsê dane Jîna Muderes Gurcî. Beriya niha jî di dema xwepêşandana Şoreşa Jinên Azadî de jî hatibû binçavkirin. Heta niha gelek caran rûniştina dozê hate lidarxistin û cezaya wê hate nûkirin. Belê pispor û çavdêr dibêjin neçûna ser sindoqan tê watê dengdana PDK'ê. Li Başûrê Kurdistanê di nava 32 salan de pênc caran hilbijartinên Parlamena Başûrê Kurdistanê pêk hatine. Hilbijartina yekem a Parlamento Herêma Kurdistanê di 19 Gulana 1992 de pêk hat. Di vê dema parlamentoyê de Gelek û PDK Başûrê Kurdistanê di nava xwe de parve kirin. Piştî 33 salên rêveberiya hevbeş desthilata Başûr ji demokrasiyê ber bi dîktatoriyê ve diçe. Bi taybet di van şeş salên derbasbûyî de malbata Barzanî dest danî ser hemû dahata herêmê. Li gel vê jî ji bo herêmê baştir talan bike, projeyên rê, xizmetguzarî û avdaniyê jî îmze kirin. Ev jî ne bes bûn, herî dawî jî beşek mezin a xaka herêmê teslîmî dagirkerê dewleta Tirk kir. Bi dehan kes hatin qetilkirin, gund hatin valekirin, mal û milkên gundiyan hatin talankirin. Ev dagirkerî û talankeriyê dewleta Tirk hemû Bi hevkarî û xiyaneta PDK'ê tê birêvebirin. Di vê rewşa kambax de biryara di 20 û Cotmehê de hilbijartina Parlamena Başûr Kurdistanê pêk were. Çavdêr û pispor derbarê girîngiya vê hilbijartinê de ji wiha dibêjin, Êrîş û dagirkerî, bêîstikrariya aborî, ewlehî û siyasî û civakî ji bo PDK û malbata Barzanî ne xem e. Ji ber vê Çi kesê ku dengê xwe nede, wê bibe şirîkê gendelî, dagirkerî û xiyaneta PDK'ê. Ji ber vê çendê divê her kes ji bo guhertinê biçe ser sindoqan û dawî li vê dîktatoriya 33 salan bîne. Pelemberê xwe bidin êrîşên Îsraîlê vê care jî artêşê Îsraîlê ragihand ku dê wan li hemberî Başûrê Kurdistanê dest bi êrîşan bikin. Berdevkê artêşê Îsraîlê Avichai Andre di daxuyaniyê li ser X'ê ango medya dijîtal de dibêje, Firqeya Celîl nû tu yek êrîşên li başûrê başûrê Lubnanê pêk tîne. Andre bang li niştecihên gundê Lubnanê kir da ku ji bo parastina xwe malên xwe terk bikin û heya demekê jî venegerin. Her wiha got êrîşên artêşê dê berdewam bikin. Hîzbullahê jî ragihand ku baregehê leşkerî ya li başûrê Heyfayê bi moşekên Fadî yek kiriye hedef. Çapemeniya Îsraîlê jî dibêje du moşek li herêma Heyfayê li beravên Deryaya Spî û pênc moşek jî li Teberayê ketine. Polîsên Îsraîlê jî dibêjin ji ber êrîşê bi moşekan zirar li milk û avahiyan bûye, li gorî hin nûçeyan jî birîndar çêbûne. Belê guhdarên hêja matin dawî bultena xwe bi xatirê we dem baş.